وینەی مەزنتر و فرەحترێ vê سەردانî çawaye û çiya û çendê têkeliyên aboriyên her du welatan xurttir kirine ji bo bersiva van pirsan bi mera niha ji jora peyamên dengê Amerîka Sîrwan qişo. Sîrwan dem baş gelo ev seredan çi watayê digehîne bi taybetî jî ku hevdeme digel ku Rûsya ku dosta hem İran û hem jî ya Sûriyaya şerê Ukrayna tê û germtir dike. gelek spas dexîlevaya peyamek ji aliyê her du welatan ji aliyê Şam û Tehranê ji bo welatên derdorê û herwiha ji bo welatên dinyên rojavayî ku Sûriyê ne bi tenê ye li vê dema ku Rûsya wekû hevalbendeke leşkerî ya bihêziya Sûriyê di şerê Ukraynayê de mijûl e hevalbendên din hene ku dikarin bi Sûriyê re di vê demê de bisekinin û ez bawer dikim ev serdan di wê çarçeweyê de bû ku li ser wê yekê piştrast bike ku ev peywendiya me ne tenê ji destpêka şerê Sûriyê destpê kiriye lê belê vedgere bi dehên salan û wê her wiha bi awayekî stratejî berdewam bike ji bo pêşxistina peywendiya her du aliyan û her wiha ji bo baştirkirina rewşa aborî ya her du aliyan û xuya û Xameneyî bêtir li ser vê yekê terkîz dikir bêtir bal dikişand li ser bihêzkirina peywendiyên stratejî di navbera her du aliyan de. Baş e Sîrwan seredana esas ji bo Tehranî têkeliyên aboriyên İran û Sûriyê xurttir dike yan dibe sedemê ku ew têkelî xurtin din? Sedî sed ev yek armanca hem aya rejîma Sûriyeyê û hem jî ya Îranê. Îran wekû em tev dizanin li jêr embargoyên gelekî bihêzin sizayên navnetewiyên gelekî bihêzin ên taybetê ji aliyên Amerîka û demekê de ku ew peywendiyên navokî di navbera Amerîka û Îranê de nagê te alî Îran dixwaze biriya Sûriyê heta radeyekê rewşa xwe ya aborî baştir bike û budceya xwe ya niştîmanî bihêztir bike. Li aliyê din Sûrî jî pêwîstiyê bi weberhênana heye niha tu welat tevî ku hinek welatên Ereb wekû Îmarat wekû welatên din soz dane ku êdî di jinû dest bi qonaxan û avakirina Sûriye û anîna weberhênanan bo Sûriye bikin lê heta niha ew yek nebûyî ji ber ku Amerîka heta sedî sed ew yek erê nekiriye. Di vê demê de Sûriye hîn jî pêwîstiya wê bi Îranê heye wek em dizanin gelek meselin bêndera latqiyê heya 49 sala bi kirê daye Îranê li derdora Şamê gelek em bêjin derfetên kariyên nû giş niha ketine destên Îranê de wekû çawa hatine aliya Rûsya jî hatine bikaranîn. Sîrwan ji bilî wêne ji tiştê ku herî balkêş û xelek cîhan behs dike ew destê Îranê di Sûriya de bi taybet jî piştevanîkirin li wan komalên çekdar çendîn komalên çekdar ku helbeta pişta Esed digirin. Demeke em wane nabihîsin yani wan çalakiya em nabihîsin. Yani tu bêjî ku Îran êdî baş piştevaniya wan komalan nake yan çi heye? Na sedî sed na Îranê wexta derbasî şerê Sûriyê bû mebesta wê ew bû ku hebûna xwe li wê dekê bihêz bike û hegemoniya xwe biriya Sûriyê li seranserî herêmê zêde bike lê Îran di dema dawî de duwarê ragihandinê ev yek kêm kiriye ji ber ku İsraîl em tev dizanin bi awayekî berdewam hema dikarbêje bi awakî rojane van aliyan van grupên ser bi Îranê ve çi Hezbollah be çi grupên Iraqî û Îranî û yên wekî din jî dike arman ji ber lo heta radeyekê hikûmeta Îranê van vê yekê eşkere nake lê ew alîkarî her berdewam ew piştgirî her berdewam e û tenê biriya wê Îranê dikare hegemoniya xwe li Sûriye û herêmê berdewam bike ji ber ku êdî şer gihîştiye qonaxekê ku li seranserî Sûriye asta wê daketiye ji ber lo divê Îranê hebûna xwe berdewam bike lê bêyî ku eşkere bike ji ber ku timî dikeve jêr metirsiya êrişên İsraîlî. Sîrwan Qeço rojnamevanê dengê Amerîka ji jora peyamên dengê Amerîka lê re li Washington bi me re bû spas. Spas.